Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna ARK'ê Sîpan Xelîl ji we re pêşkêş dikim. Mijara me jî ya îro li ser rewşa Sûriyê bi giştî, her wiha rêkeftinên navdewletî yên di navbera Amerîka û Rûsya re û hin dewletên din jî derbarê Sûriyê de em ê vê yekê gengeşe bikin. Her wiha bandora vê yekê jî li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ku Rojavayê Kurdistanê niha rewş gelekî ne baş e. Ji bo vê yekê jî mêvandariya Birêz Ebdulbasit Hemû endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê. Berêz tu bi xêrê hatî. Serçavê min, spas ji bo we, spas ji bo ARTV. Berêz, wek ku em dibînin rewşa Sûriyê ya hundir rewşeke ne baş e. Bi milyonan xelk koçber bûne li hundir, li dervî welat bi sedhezaran xelk hatine kuştin, mal wêran bûne, yanî dever nemane ku nehatiye wêrankirin û li ji derve jî rêkeftin derbarî Sûriyê têne kirin. Niha rewşa Sûriyê Xwendina we ji wê rewşê re bi giştî çi? Berî her tiştî rêz û silav ji bo temaşevanê hêja. Bi rastî îro Sûriye bû weke melebek, saheke navnetewî û herêmî her yekê li xwe par vekê û qelenê wê jî Sûrî dideynin gelê me, dideyne gelê me yê Kurd, Kurdistana Sûrî. Evana di bi rastî qonaxeke ku di şerê cîhanê yê duwem de jî çênebû, penaberiyeke îro helûm hemû alem gazina dike, hawar dike, bê neçar e gelê Sûrî û gelê Kurd ku ji xaka xwe derdikeve. Netîca tenaqudat, nakokiyên siyasî di navbera dewletên herêmî û dewletên navnetewî de ev hemû dihêlê ku pêşeroja Sûrî ne diyar e ji xelkê wê, bêhêvîtî hebû. Û li gel meselê aborî û meselê zehmetiya û meselê DAIŞ'ê bû xetereke mezin ji hemû aliya ve. Îro Sûriyeke berê wê mechûl e heta niha ji xelkê wê re. Lê ji pişt perdê ve plan tên nivîsandin ji bo pêşeroja Sûriyeke belawela, Sûriyeke parçebûyî tê nivîsandin û di meşê qedera wê navbera Moskow û Washington tên meşandin. Bêtir kî dixwaze ev yek bibe li nava Sûriyê niha di vê demê de? Çawa? Bêtir kî dixwaze ku rewş têk biçe ku ev çareserî li ji krîza Sûriyê re neyê dîtin yan jî? Ji ber ku Sûriye tenaqudatê nakokiyên dewlî yê herêmî jî hene. Her yekê dixwaze Sûriye jê re bê bi awakî. Meselen îro berjewendiyê Îranê hene. Hevalbendiya Beşar Esed Hizbullahê qedera wê. Tirkiye dixwaze statoyeke kurdî çênebê de kurd tim bêdeng bibin, bin destê wê de bin, qedera kurdî di nav lapê wê de bê. Îsraîl jî herî muhim e di Rojhilata Navîn înû piştî pêşeroja 50 salî dî 100 salî dî divê Îsraîl di emanekê de jiyan bike. Ew dewletên ku siba misilman li hukimdar bibin piştî ev bihara ku li Rojhilata Navîn çêdibe, Îslamiya xwe hazir kir ku Rojhilata Navîn bixe ber destê xwe. Evana metirsîneke mezin li ser berjewendiyê Îsraîl. Îro tê risimandin Sûriyeke nû, Sûriyeke Rojhilateke a Navînî nû. Ji ber vê yekê jî divê ev Sûriya xwe tê ku parçe bibe û bê avakirin wê Rojhilata Navîn temamî bê belawelakirin. Ji ber vê yekê berjewendiyê Urdun awakî ne. Berjewendiyê Amerîka bi awakî ne, berjewendiyê Tirkiye bi awakî ne û berjewendiyê Îranê digel Rûsya û Amerîka û bi taybet em Kurd îro herî esasî ne muadela dewlî û îqlîmî ji ber ku îro serxwebûna Kurdistanê çêdibe îro Îran pêşeroja wê wê ne zelal be meselê Tirkiye û pirsgirêka Kurdî mesela statoya Kurdistana Sûriyeyê bi qedera Kurdistana Iraqê da û bigihê deryayê Spî evana hemû Her yekê li xwe, li gorî xwe bîr û bahwerî û acendeya xwe dixwaze bê, vê ev nakokî tersî hev tên. Ji ber vê yekê jî qelenê wê Sûriya denê û hemû jî şer ser laşê Sûriya ye, hemû jî yanî laib in tê de. Ji ber vê yekê jî plana herî dawî risimandin biryara ku li ser masê dirisimêne Rûsya ye û Washington e û digel Ewropa. Û di gel laibê her du aliya meselê Îran û Tirkiyeyê û em Kurd bi alîkariya û bi birêwertiya Serok Mesûd Berzanî î wek laibe, wek mixatabê biryara siyasî ya dewlî îro ku dema ku tiştek li Rojhilata Navîn bê yek ji wa kesa Serok Mesûd Berzanî tê mixataba Em ê werin ser bandora vê rewşê li ser Kurdistana Sûriyê yan jî Rojavayê Kurdistanê. Wezîrê Navxwe yê Îsraîlê dibêje divê Sûriye bibe çar perçe. Lê pêwendiyên Rûsya û Îsraîlê yê vê dawiyê li derbarî Sûriyê we çawa dî? Xwendina we jêr çi bû? Helbet le'bê herî pêşerojê ê konkrêt yanî Îsraîl e. Îsraîl emanê dixwaze. Ew ji berjewendiyê wê ye no îro dewleteke elewî çêbibe. Dewleteke Durzî çêbê, dewleteke Sunî çêbê, dewleteke Kurdî çêbê. Yanî ev proje jî di Fransa de di salê 1916 de wextê ro Amerîka û Fransa û Brîtanya li hev kirin, Sûriye nexşa Sûriye ev bû lê neçû serî ji ber ku şerê cîhanê dua Fransa têk ve çû nekarîbû serkevê heta dawî. Ji ber vê yekê her yekê mijûl bû welatê xwe vegeriya ew proje ma ne tenfîzkirî. Îro ew proje îro tê avakirin di gel xetera DAIŞ'ê, îro ku DAIŞ bû weke metirsînekê ji berjewendiyê hemû dinyayê re û bi taybet Ewropa, îro bûwe mel'ebek Sûriye de xwazin hemû terora ku heyî li Ewropa berê xwe bidê Rojhilata Navîn bi taybet Sûriye kom bê weke şanek ji şanê mêşa hingir bi hemû li hev kom bê û berdewam bê xwe ji vê terora ku îro siba pêşeroja Ewropa tehdîd bike jê xelas bê. Helbet Îsraîl dixwaze Sûriye parçe bibe û lê di bin perdê de jî Îran jî dixwaze û Tirkiye jî ecendê wê hene dixwaze berjewendiyê wê aborî û ew xebata mêjiyê Osmaniya de Sûriye bikişêne bi aliyê xwe de û pirsa Kurdî bi awakî muwataneyê derbas bike. Ji ber vê yekê jî ev her yekê dixwaze Sûriye ser laşê Sûriyeyê ji berjewendiyê xwe yê netewî û ê Osmanî û Safawî jî ew jî heye li gel siyaset û planê ku îro Amerîka û Rûsya dixwazin Rojhilata Navîn Sûriya dest xwe de bibin ji ber vê yekê Rûsya ji dev Sûriya naberdê ne ji bo xatirê Beşar Esed û ne ji bo xatirê Ela ji bo berjewendiyê xwe ji ber ku pirsgirêka herî mezin îro berjewendiyê xazê û aboriyetê li hundirê Behra Spî û Gazprom Rûsya dixwaze bigihêne Ewropa di riya Behra Spî de. Ji ber vê yekê jî îro xazeke herî giring di hundirê Behra Spî de heye. Xaza Kurdistanê û petrola Kurdistanê di riya Tirkiye re em wek Kurd jî dixwazin pêşerojê de in û em di xaka Kurdistana Sûriye bigihê Behra Spî bigihê Ewropa. Ev proje jî heta kîjan astê Ewropa Amerîka wê piştevan bije lê ez bawer im Ewropa û Amerîka jî dixwaze ew proje herê serî ji ber vê yekê jî îro Tirkiye hewl dide mesela statoyeke xwe di navbera Cerablûsê heta Ezazê çêbike, Kurdistana Sûrî ji hev veqetêne û nakokiyê Kurda jî çêbike û Kurd ji navaroka xwe ya Kurdîtiyê derxîne bi destê daiş û bi destê siyaseta xwe ya pişt perdê. Hevpeymaniya Navdewlî Tehalfa Dwelî gotê gotin jê re bi serkêşiya Amerîka di lêdana DAIŞ'ê de bi rastî cidî ye. Kîjan? Tehalfa Dwelî, Hevpeymaniya Navdewletî. Helbet îro Tehalfa Dewlî DAIŞ dixwazin sînorê wê deynin, nehêlin derbas bibe lê wê xelas jî nakin. DAIŞ di baweriya min de bi unwanek e. Lê her yek di awakî DAIŞ dimeşêne. DAIŞ edateke, wesîleke, alaveke de ji bonî siyaset û programê hatî bê meşandin. Yanî biş perdê de, di bin tawlê de Beşar el Esed û Sûriye û Tehran jî dileyîzê, Bexdad jî dileyîzê û Enqera jî dileyîzê û digel temaşevan û çavdêriya Rûsya û Amerîka ji ber ku îro alaveke de ji bonî plana parçebûna Sûriye û belavekirina Sûriye DAIŞ e. Ji ber vê yekê jî ev şerê dibe bi nav dijî terorê ye. Helbet teror xeter e, metirsîneke mezin e li ser hemû însaniyetê mirovatiyê. Lê di baweriya min de ev sê sal e DAIŞ çêbû. Lê DAIŞ çawa çêbû? Kî DAIŞ temwîl dike? Kî sîleh didiyê? Kî wê perwerde dike? Ev quweta ku îro ji Mûsil derdikeve, diçe Reqayê, Reqayê diçe Kobanî, ji Kobanî diçe Sînorê Helebê evane hemû jî hêzeke tevan jêr heye heta ku vê gavê tavêje. Tu dibêji civaka navdewletî ne cidî ye di krîza Sûriyê de, derbarî krîza Sûriyê de. Çûna Beşar el Esed? Beşar el Esed namîne wek şexis lê pirs piştî Beşar el Esed Sûriye wê çawa be? Elewî wê çawa bin? Durzî çawa bin? Çawa namîne em dixwazin serê yek bisekin. Beşar el Esed Sûriye nema divegire wek berê. Wek raîs, wek yanî seyterê bike li Sûriyeyê namîne. Lê îro li Yekîtiya Netewa li hev kirine ino Sûriye bimîne wek pirsgirê alî yanî di nav pirsê de lê di wextekî kin de. Ji ber ku Fransa bi awakî dimeyzêne, Brîtanya bi awakî dimeyzêne. Ev lîqaa Obama ku çêbûyî li û Potîn hinekî raya giştî ya Ewropî Elmanya guherand, ya Fransa jî sis kir, ya Brîtanya jî, heta Erdogan jî. Ji ber vê yekê jî biryar in û pirsgirêk ne Beşar e, şexsê Beşar e. Beşar bûye edatek, bûye lîstikek destê Îranê, destê Hizbullahê de. Û ji ber vê yekê jî Tirkiye xwest derbasî Sûriye bê, Îran xwest derbasî Sûriye lê Amerîka û Rûsya li bi hev re in û Rûsya derbas bibê. Wek raya min Rûsya û Amerîka li hev tefiqî de derbaskirina wî li boyî Sûriyeyê. Ji ber vê yekê de Derbaskirina Rûsya. Rûsya helbet. Evana destpêka îhtîlaleke Sûriyeyê tew li azmanê Sûriya muhtel e. Di warê azmanî de tehalif, hevpeymanî, hêzên hevpeyman şerê DAIŞ dikin. Rûsya jî li hev li DAIŞê bixe. Ev hemû weke destpêkeke ku Sûriye li hev par bikin. Lê ne li gorî pîvanên Tirkiye û ne li gorî pîvanên Îran bê. Ji ber ku îro ev derbaskirina Rûsya divê berava Sûriyeyê nekeve destê Îranê de. Ji ber Îran mumkin e pêşerojê biqulbe Rûsya, mumkin ew Rûs li hev, ew Tirka li hev bikin wek bingehek misilmanî. Lê careke din Rûsya û Îran hevbendî li orta in. Helbet hevbendî in lê tiştine waye muşterek hene. Rûsya her tiştê ku dike di Rojhilata Navîn de ne ji bo xatirê Îranê ye. Berjewendiyê wê hene wek me êmaje pê kir, meselê gaz, meselê petrolê Rojhilata Navîn divê avbawekî 50 salî nû bê avakirin ne li gorî sîstema ku Tifaqîya Sykes-Pîcot ev nexşa hatî danî bê guhertin. Ji ber vê yekê jî Rûsya û Amerîka biryar. Ev tehelfa Rûsya û Amerîka tu nabîn demdirêjiyek ji mabûna Esed re? Ev ji xwe ji mabûna Esed re. Belê. Mana Esed ji ber ku tiştê ku qedera Sûriya bê risimandin hîna bi awa xelas nebûye. Her yekê bi awakî dixwaze tiştê baş xwe re bibe, tiştê esasî di hundirê Sûriya de ji xwe re bibe. Lê di naqaba xwe de di navbera hev de hîna biryara Sûriyê hesim nekira. Du qutbin îro di Rojhilata Navîn, em bêjin nebêjin, û siyaset Amerîka û Rûsya ye. Digel du qutbê xwe her yekê de hevbendiyê xwe dikin Tirkiye û Îran, Hizbullah û meselê Bexdadê bi Îranê re û Rûsya re û meselê Siûdiya Erebî û meselê Qeter û meselê Tirkiyeyê ev hemû du qutb in. Lê dawî di bin masê de û ser masê de Rûsya û Amerîka digel alîkariya Ewropa. Ewropa Ewropa bê siyatîf e, mucerred tabi'e ji biryara ku bê risimandin navbera tîfaqa navbera Rûs, Moskow û Washington. Baş e birêz piştî navberê me behsa wê yekê bikin helwesta Tirkiyê gelo derbarî vê krîzê niha çawa ye? Piştî navberekê careke din li te vedigerin. Temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe birêz Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Berêz beriya navberê jî me behsa wê yekê dikir niha me werin ser helwêsta Tirkiyê. Niha Tirkiye helwêsta wê derbarî vê krîzê de çi ye? Tirkiye dixwaze her û her laibekî xurt bê. Digel mesela opozisyon û heva heva opozisyona Sûrî hemahengiya Sûriya li ba xwe kar tênê û li ba wê Stenbolê ne û pirsgirêka Kurdî jî muhim e û giring e jê re. Ji ber vê yekê jî ew eleqedereke herî konkret e bi meseleyê krîza Sûriye. Lê tiştê dixwest Tirkiye bibê serî neçû serî jê re. Ji ber ku wek min got planê tê meşandin ne ew in, ne ew heta dawî çareser dixwazin Ecendê xwe nizan. Lê Tirkiye neçar e gorî biryara Moskow, Washington hev bike, ew jî bike heta jê tê berjewendiyê xwe bê serî. Wek min got tiştê me wek Kurd îro herî giring ji bo me Tirkiye dixwaze Kurdistana Sûrî parçe dûrî hev bixe, Efrîn ji Kobanê û Cezîrê qut bike bi hiceta mehana ku ino Tirkman hene, Ereb hene, hinek penaber ez bihewêne ji ber wê yekê jî Ewropa ew mehana penaberiyê ji dest girt. Ji ber vê yekê pêla penaberiyê berê xwe da Ewropa. Ev weke haspakî bû Tirkiye tim bi kar danî li hemberî dewletê cîhanê û Ewropa in û îro krîzeke penaberiyê li ba me heye. Lê Tirkiye di krîzekê de dimeşê, meselê hilbijartinê de, di meselê Erdogan û meselê akp, meseleya Kurda, mesela şerê ku îro dibê şerekî bi rastî dijî îrada însaniyetê Kurd û Tirk dijî hev dikin, ev planek e. Ew tifaqa ku îro Tirkiye jî li hev kir alîkar bê bi Amerîka qewaidê xwe yê Encernîk ji Amerîka re vekir muqabil şerê Partiya Karkerê Kurdistan bike. Ev jî xwest tişkî bidê Amerîka lê tişkî jî qenc ke û meseleyê xwe yê hundirî propaganda vê krîza xwe bigihê hilbijartina ku akp û Erdogan dixwest sîstema hikûmdariyê li Tirkiye biguherîn ji parlemanî bixê riyasî pê re neçû serî piştî hdp ewana hemû bi hêz weke krîzeke daxilî heye hundirî. Lê bandora wê heye, bandora heye li vê yekê ku Erdogan beriya demekê got, heger Esed jî demeke kurt jî bimîne ew ti problem yan jî ti pirsgirêk tune yên. Helbet ewana ew zirt û ew fortê didan neçû serî pê re. Ji ber vê yekê biryara ku li hev kirin ew Obama û Putin li New Yorkê ew neçar in ku wê bimeşin. Ji ber vê yekê jî ew jî xwest weke du fêda jê bike. Yek jê ino ji ber ku ne wek tiştê dixwest serê, ya duwa jî opozisyona wê ya Tirkî partiyên opozisyon ino pirsgirêka Sûrî gerek ne eleqedar bê, ti tedexulê nekê, destwerdanê nekê jê re. Ji ber vê yekê xwest vê weke reklamekê bike ji xwe re him opozisyona dijî wê ji bo hilbijartinê û him jî meselê biryara dewlî jî ser xwe qebûl bike. Evana giha wê hedefê ino Beşar el Esed Şexsek e lê mueqet e. Pêşeroja Sûriyeyê wê bê rismandin bi demê re. Nema pirsgirêk maye Beşar ji ber ew jî dizanin û xelk tev jî zanin Beşar ne ê ku hukma dariya Sûrî dike û ne ew ê biryara. Lê berovajiya vê yekê Ehmed Dawudoglu bi tundî li ser Beşar el Esed diaxivî. Ê ekîd e ev dizanê ev di siyasetmedariyê Tirkiye yek car cara tewzî el edwar heye. Ji ber ku îro yek raîs e, yek raîs wuzara e. Evana her yekê ji bonî şert û mercê hilbijartinê ji ware ve her du heyva ji ware giring e. Û Dawudoglu jî di mesaja xwe ya de got ino em ne dijî statoyeke kurdî ne lê bi şert ku opozîsyon û ereb li hev bikin. Helbet tevî Dawudoglu careke dî jî gotibû li Hewlêrê wextê dema partiyê kurdî rûnişt ev gotina got tiştê ku opozîsyon razî bê bi kurdan re ez jî bi razî me. Ew jî dizane ino Pirsa Kurdî di Kurdistana Sûriyê de tecawuz nabe. Şerê li hemberî DAIŞ Kurd û Pêşmerge û YPK îspat kirin li raya giştî û ew in Kurd ê ku li hemberî DAIŞê bi cidî sekinî û piştevaniya Ewropa û Amerîka jê re kir. Îro kaxeza herî li hemberî plana siyasî ya îslamî ya DAIŞî Kurd in. Êdî hemû tektîkê dikin vê ji ber ku Weke min got DAIŞ edateke, alaveke, her yekê dixwaze ecendeyê xwe pêk serî lê Kurd bi ecendeyê wê û Ewropî û Amerîkî di hemberî DAIŞ û li hemberî Rojhilata Navîn demokratî û mafê kêmnetew û mafê ayînî biparêzê Kurd in û win dizane jî li Hewlêr îro meselê Aşûriya û kursiyê Aşûriya li piştî li Washingtonê hat 80 salî li Hewlêrê evana serbilindayek tarîxî û Serok Mesûd Berzanî hazir bû, Serokê Herêmê hazir bû evana îspat bû ji raya giştî Ewropî û Kurd in ê ku karibin ola û kêmnetewa biparêzin ne ew ê dî ne. Ji ber vê yekê jî îro şert û mercê berjewendiyê Kurd û ecendeyê Ewropî û Amerîkî Kurd û Ewropî digihine hev û helwesta wa yek e. Baş e, berêz Îtîlafa Sûriyê yan jî Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê mewqe'ê wê, cihê wê niha ji vê rêkeftinên ku di navbera Amerîka û Rûsya de çêdibe, cihê wê li kû de ye? Ez bawer im opozisyona Sûrî alavek bû, ro bi ro ew ew xurtbûna xwe nema dimînê. Dimînê weke sembolîk e yanî. Û hemû jî bêhtir li Stenbolê dimînin û heta car cara nahêlin hinek ji wan derbasî Stenbolê bibin. Evana dimînê ew quweta ku hev hemahengî piştevanî jêr dibû dewlet hinekî ro bi ro qels dibe lê dîsa jî dimînê enwaneke muhim dimînê hemû partî û rêxistinên di Sûriyeyê de li ser hev in li tê de ne lê belkî di warê praktîkê de li ser erdê ne heta dawî weke hev in. Lê dimînê weke enwanek û em wek Kurd, wek Encumena Kurdî jî tê de ne ji ber ku heker karekî diplomasî û muxatab bê li Ewropa jî ew jî baş e ku Kurd tê de rolek xwe dileyîzin. Lê tiştê herî muhim ji Kurdan re erda me ye, xelkê me yekîtiya Kurd bê parastin li hemberî planên Godwê û îro jî min dixwazim emaje bikim Mihemed El Faris eşairê Ereba kom kirin. Em ê vegerin li ser mijara Rojavayê muhim e giring e yanî îro xelk xwe ava dike. Tîlaf behsa devera tampon heta niha jî Xalid El Xoca di lêdwanê xwe de behsa wê yekê dike. Devera tampon wê çi fêdê yan jî çi sûdê bigîne Tîlafê wê çi bigîne miletê Sûrî. Du tişt hene ew Tirkiye dixwaze bêhtir armanca wê esasî Kurdistana Sûriya negihînê hev. Lê opozîsyon jî bêje ino em karibin derbasî lingê xwe bixin erdê de û em dora derbasî heta Sûriyeyê bin ser erdê divê hezr cewî hebê. Ew plan bêhtir Amerîka dixwaze. Ji ber ku dema ti tampon dixwaze demek Tirkiye dixwaze îhtîlal bike di hundirê. Lê Amerîka Amerîka cidî di vê yekê de. Na, şert û mercê Amerîka naxwaze Amerîka naxwaze Tirkiye derbas bibe. Danûstandin çêdibe, guftogoyê diplomasî çêdibin. Lê Amerîka naxwaze ji ber ku ew zanê Tirkiye dema derbasî cihekî wek Qubrisa Tirk a. Ewana ji zû jê dernakeve. Û serpêhatiyê we hene. Ji ber vê yekê jî min got Rûsya derbasî berga ava Sûriyeyê bû, de ji bonî Amerîka jî Pêşmergê Kurdistan û YPKê bi hev re rûnin û hatina Salih Mislim û Amerîkiye dixwazin proje Kurd ji ber ew in ê li hemberî DAIŞ bisekinin. Ji ber vê yekê jî li hemberî vê derbaskirina Pêşmerge Tirkiye dixwaze bi destê opozisyona Sûrî û Xalid Xoca hinekî lingê xwe wek mewta qedem Sûriyeyê de bistêne da karibê him jî Sûriye heta Helebê bixê bi cihê xwe de û ya dua Tirkmaniya xwe Tirkmaniya xwe bi cih bênê û Kurda ji dûrî hev kê ji Efrînê. Tirkî karibe vê yekê bike. Helbet Sûriye Tirkiye laebek e. Heker em wek Kurd yekîtiya xwe neparêzin û em berjewendiyê netewî neparêzin û berjewendiyê şexsî li hember hev bisekinin bêguman wê Tirkiyeyê plana xwe bê serî. Ji ber vê yekê jî PYD'ê û hevalbendê wê û TEV-DEM'ê dixwe pêwîst e ku Kurd yek bin. Û li gorî biryara kurdî yek bin. Û wek min nuqta jî got meseleyê Mihemed li Faris îro eşaira li hev kom dike û dixwaze deynê ser hev xwe hazir dikin bê mixabin. Tesrîhatê berpirsyarê PYD'ê dibêjin em Kurdistana Pêşmerge Kurdistana Rojava nas nakin û Emerîkî dixwazin, Ewropî dixwazin lê Kurdê me naxwazin û ê Birayê wî kêleka wî bisekine. Balafirên Rûsya yekemîn êrîş birin ser bajarê Humsê, gundewarê Humsê li Telbîsê. Li wê derê opozîsyona Sûriyê ya çekdar li wê de ye ne DAIŞ li wê de ye. Bandora vê yekê wê çi be? Helbet Rûsya xwest inu bi emrê Beşar Esed dirêj bike. Ji ber ku roj bi roj Şam qulomilo bûye. DAIŞ jî dî. DAIŞ e û Cebhet el Nesra ye û Lîwa el Îslam in û gelek hêzên çekdarê dî ne. Ya wek me got yanî îro DAIŞ enwan lê gelek hêzên dî jî ê îslamî hene ê ku bi awakî ne weke DAIŞ in lê bi awakî dî îslamî dixwazin sunnî dixwazin bi ser kevin ew fikrê ku elewî bê parastin durzî bê parastin îsmaîlî bê parastin suryan bê parastin kurd bê parastin ew ecendê sunnî ino Sûriye ya wa bû ji dest wa heye ji ber vê yekê ew dixwazin Sûriye hemûkî dest xwe birin ji ber vê yekê Rûsya xwest Hinekî hedekî ji zêde deynê li derdora Şamê û derê dîtir da ji bonî ew xurtbûna DAIŞ'ê û hêzên Win weko enekesê win weko enekesê di nava îtîlafê de ne û îtîlaf jî naxwaze Rûsya derbasî destewêrdanê di nava karûbarê Sûriyê de bike. PYD jî dibêje em bi vê destêwerdana Rûsya re ne. Ev tenaqud di nav hev de hûn çawa dibînin? Ji ber ku pê re bin ne pê re bin dibê. Baweriya min de ew meselek helwest e. Plan min got dema tişt tê risimandin ne hevpeymanî dirismênê û ne Tirkiye dirismênê na jî Îran dirismênê. Rûsya û Amerîka dirismênê. Ji ber vê yekê jî destwêrdana Rûsyayê destpêkeke ku Sûriya destwêrdaneke navnetewî çêbibe. Êma wek Kurd Em dixwazin Ewropa û Amerîka Rûsya Sûriya de bin. Ne Tirk û Faris Îran bin. Ji ber vê yekê xwedê dema ev destwerdana navnetewî bibe bahweriya min de Kurd wê hevalbendê wê ecendeyê siyasî ê ku tê rismandin û DAIŞ xetera mezin ji hemû re ye, ji me Kurda re ye. Dîno Rûsya derbas bi çêtir e ku Îran bi. Helbet. Ji ber ku Îran wê nexwaze pirsgirêka Kurdî herê serî. Kaxeza Kurdî ji Kurdistana Sûriyê dileyze di riya Bexdadê û Şamê re. Qendîlê dilebitênê, hinek ji Qendîlê. Meselê pirsgirêka çêdike Îran, pirsgirêka di hundirê Kurdistana Iraqê, krîza serokatiyê çêdike. Îran naxwaze statoya Kurdî, serxwebûna Kurdistanê çêbê, da ku pirsa Kurdî siba li Îranê guşt nebe. Ji ber dizane Îran îro pirsgirêka Kurd li Kurdistana Sûrî serkeve ya ku Tirkiye jî serkeve û serxwebûna Kurdistanê çêbê, piştre jî pêşeroja Îranê gelek netew hene. Îro ti Tirkiyeyê neteweyê wê ne weke Îranê ne. Gelek netew hene di hundirê Îranê de. Ji ber vê yekê ê herî xeter pirsgirêka Kurdî dibîne ji xwe re ê ku kaxeza Kurdî bi kar têne Îran e. Tu dibînî ev derbasbûna Rûsya erênî ye ji bo Kurdan? Bi horiya min de Kurd bêjin nebêjin Rûsya derbas bû û li hev kirine û plan tê meşandin. Heker Amerîka nerazî bena ne mumkin bû Rûsya derbas bû û çawa Tîfaqiya Cinêvê çêdibû bi razîbûna Primakov, John Kerry, Efwan Serok Wezîrê Derve yê Rûsya. Belê. Evane li hev dikin. Lê di gel şêwirmendiya dewletên Ewropa û Brîtanya û Fransa û Elmanya. Kurd li ser du beşan yên opozîsyonê cuda bûne. Belê. Du em dikarin bêjin du tewere, du mihwere de. Li gel vê rêkeftina di navbera Rûsya û Amerîka de li ser derbasbûna Rûsya, Kurd çi bikin baş? Kurd herî giring Ne bin leyştik destê Tirka de ne destê Îranê de. Hestê xwe yê netewî û pirsa Kurdî ya netewî parêzin, yekîtiya Kurdî parêzin. Ji ber ku îro Kurd heker nebin yek, ev statoya ku dimînê wê Ereb jî qebûl nekin, wê Tirk jî qebûl nekin. Heker piştevaniyeke me wek yekîtiyek Kurdî piştrast nebe û piştevaniyek Ewropî û Emerîkî ji me re nebe û erêbûna Rûsya, baweriya min de ev çi tiştê ku Kurd dibêjin me bi ser xistiye. Me xistiye wek tecrûbe di çê û tê jî. Heker bingeha wê ne stratejî bê. Ji ber vê yekê jî Pêşmerge û YPK pêwîst e li hev di bin xurfekê de, di bin alîkariya dewlî de li hev bikin, şerê DAIŞ bikin, xwe hazir kin ji pêşeroja Sûriya ku dema Beşar Besed wê herê û ew Beşar Esed namînê demkî ye. Heker maye jî lê di praktîkê de ew rola wî nemaye heta dawî. Gelekî spas Berêz Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas ji bo we serçavê. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî her şad û bextewar.